Dor vê mijarê û skalaya wî parêzerê Kurd me mêvanek heye ew jî Azad Doskî xudanê vê skalayê ye, parêzer û çavdêrê siyasî ji stûdyoya me ya Silêmaniyê digel me ye. Berêz Azad destpêkê tu bi xêr bêyî. Niha dîv skalaya te Dadgeha Federalî neyasayî ye yan Civata Nûneran yan jî ya Serokatiya Komar? Belê. Destpêkê Te gul min heye. Silav û rêz bo berêzê te kak Diyar. Hêvîdar im eger kêşeyekê teknîkî ye dengê berêzê te baş nayêt min. Belê lê ew ê têgihiştim ji pisyara berêzê te ve ku Ev dadgehe ne destûrî ye xwedî yasayê wî. Min li destpêkê vê amaje pê bikem li çendîn çavpêkeftinên dîn di gel her vê kenala berêz de min amaje pê kir ku bi dax ve dadgeha federalî li piştî herifandina rijêma behsa ji nav çûy li dîv Ew rêkar û aliyatê destûrî nehatiye damezrandin ku piştî îqrara 2005 ê hatiye. Destûrê Iraqê ku bi Herêma Kurdistanê û Iraqê ve jî deng li ser da. Min vê bo berêzê te eşkira kem, li meha şeş ku ez wekî parêzer li Dadgeha Federalî, tebîî ev e erîza dewayê min e, min dewayekê tomar kirî, daweliserkirî bo berêzê te û bo bîneran jî rûn bit, Xesm yaxud xusûme ne ev mehkeme ye. Çunke min tanel girtiye li qanûnê jimare 30 2005 ê ku dibijnê emr jimare 30 2005 ye teb'en te'dîlek li ser hatiye kirin hemwarek bi qanûnê jimare 25 ê 2021 ê. Li vêrê mebesta min çi ye? Min tanel qanûnê girtiye. Qanûn adeten li kî ve derdiçit parleman derdixet. Kî musadeqe li ser diket li dîv distûrê Serokatî Komar ku li 2020 ê jî wextê hemwar kirîn li dewrê Berêz Berhem Salih de musadeqe hat. Yanî qesdê min li vêrê de çi ye? Li dîv ev dewayê min tomar kirî, daxast li ser kirî yaxud mudde eleyhî Rîasa Cumhurîye îzafeten ele wezîfetu we Serokatiya Parlemana Iraqê ye sererayî karê wî. Mebesta min vêrê de çi ye? Destûrê Iraqê gelek gelek wazih e. Bila bo bîneran jî rûn bikem. Li madda 143 destûrê helbirgehekî de ku min amajeyê pê kirî. Dibêjitin wextê îqrar li ser destûrê 2005 bête danan hemî madde û qanûnê îdara muwaqetê rêvebirina dewleta Iraqê dê ête îlga kirin. Bi îstîsna madda 53 madda 58 ê. Ev e destûrê Iraqê gotî. Bi dax ve li wî demê de heta 2021 Parlemana Iraqê neşiyaye qanûnekî da berêjitin li dîf madda 93 destûrê yaxud 92 destûrê heta bi nisbet çawa bêjî aliya îdariya vî mehkemê ve jî bi dax ve yanî proje qanûnek birine nav Parlemana Iraqê neşiyan deng li ser bidin. Belê. Baş e. Berêz Azad, ew jimare yasaya sih ya 2005 ya wek te destnîşan kirî, di rêkarên yasayî de derbas bûye her wekî te gotiye. Yani çûye parlemanî û parlemanî pesend kiriye, li wê rê çûye serokkomarê îmza kiriye. Baş e, erkê xwe yê yasayî rabin ku kêşe çi ye? Kêşe ew e mebest ku çinku ew qanûnên piştî 2005 piştî destûrê nû hatiye damezrandin, ew hemû biryar hatine hilweşandin. Bi tekîd kak Diyar. Yanî ji ber demî înşallah digel berêzê we bim ku dadbînî li dîf ew dewayê min tomar kirî 15 hatiye destnîşankirin çunke ev e babetekê qanûnî beht e yaxud destûrî beht e vê çawa bijî bi dirêjî mufeselî behs bike li virê de ez neşim Çawa bijî layiha dewayê xwe bes ew dufuatit qanûnî min it pêşkeş kirîne wê berêzê te gotî li 2005 were heta niha bi nêrîna min ev mehkeme mehkema federalî ku hatiye damezrandî li dîf îtarê destûrî nebûye li dîf aliyatê destûrî nebûye ev dewayê ku min tomar kirî çawa bijî ev e taqîkirineke bo vî mehkemeyê ka aye ne qanûnî ne ne yasayî ne ne destûrî ne. Dest xoş kak Diyar, dest xoş. Bi tekîd ve li erîza dewayê xwe li xala exîrê min amajeyê pê kirî eger mehkeme li berdem taqîkirdinekî de. Eger biryar hate danan ku ev dadgehe ne destûrî ye, belê li dîv qanûnê ew ê berêzê te gotî, eserê reç'î pêdivî ye her çi qerar nek li dijî Herêma Kurdistanê jî her biryarekê derkirî bi eserê reç'î bête helweşandin. Çunke kak Diyar xalekê dî girîng min vêt amaje pê bikem. Yanî bi dax ve eger berê xwe bideyê eve ne îtîham e, eve re'yê qanûnî ye, xwe re'yê destûrîyê min e. Em dibînîn piştî ev mehkemeye ku duwelê pêşkeftî yên cîhanê ku demokrasî tê de hatiye çespandin bijnê qezayê destûrî. Ev mehkemeye rast e federalî ye belam tabiekê destûrî heye. Ev ne mehakimit adî ne, mehakimit cînayat bin yan cunuh bit yan dadgehit ehwal şexsî bin. Meqsedê min li vêrê da çi ye? Eger tu berê xwe bidê li madda 93 destûrê Iraqê, ev xwe ev mehkeme tabiekê siyasî ye. Êk ji taybetmendiya vî mehkemê ew e ku musadeqe li ser netayicit întixabatan biket. Yanî qesdê min li vêrê da çi bû? Dibînî ev mehkeme çendîn biryar bi dax ve li dijî Herêma Kurdistanê yê derkirî. Baş e, tu eger berê xwe bidêye destûrê Iraqê, boçî min gotî ev mehkemeye qezaê destûrî ye vêt sehkete hevlatiyekê Herêma Kurdistanê heta heta li Besra jî li dîv mebde'ê muwatanê bes nêrîna min wekî min berê xwe dayê ev biryare li dijî Herêma Kurdistanê bi taybet yanî wekî parêzer min bi hest bi hestekê netewî ve hest kir ku eve karekê me dirabîn rêgriyekê yasayî bo bo vî mehkemeyê çêbikeyn û peyamekî bigehînîn ku belê yasanas û destûrnas teynt û ev qerara ê kiş wan ew ê niha bi raportê berêzê we amaje pê kirî baş e ev pirsa bûdce Ku ev 906 milyar e, di berê xwe de ye. Şandina pişka bûdceya Herêma Kurdistanê çawa hate rawestandin? Bi biryareka Mehkema Îtîhadî bû ku gotî naçêbêtin hikûmeta federalî qerz jî pişka bûdceya Herêma Kurdistanê fireke. Dîfra biryareka dî hat biryarek derkir ku gotî qanûna neft û xazê Herêma Kurdistanê ne destûrî ye. Baş e eger tu berê xwe bideyê yan heta biryara dawiyê jî taybet Parlemana Kurdistanê ku dirêjkirdin berê xwe dideyê ev e wekî çawa bêjî min destpêkê amaje pê kir tu qezaekê destûrî vê bi sehkeya hewlatiyekê Zaxo heta Besra eger tu îdîa dikey welatekê demokrasî û rêz ji destûrê digrî baş e ev dijayetiye dikey va biryaran Zerermend kî ye? Li dawiyê de kî ye? Ev e bo bîneran jî min divêt aşkira bikem. Berê xwe bidê layiha cewabiya berêz nwênerên yasayî yên Riyasa Cumhuriya Iraqê û Parlemana Iraqê cem min e. Teb'en duhî ez hatime haydarkirin. Dibêjitin ku ev parêzere raboye dewayê tomar kirî eslen şertê meslehe û zerer nîne. Şertê meslehe. Serokatiya Komarê we dibêjit, Parlemana Iraqê jî we dibêjit. Hin eger zerer li hewlatiyekê Iraqê biden, baş e, eger ez parêzer jî bim li dawiyê de hewlatiyekê Iraqê me. Ev e, ev e, ev e, ev e şêwazê welamdananê ye. Wextê ez têm bêjim li dewayê xwe de Iraqekî çêkin, Iraqekê destûrî bitin. Welama Serokatiya Komar û Serokatiya Parlemana Iraqê amaje pê diket ku ev parêzere eslen xisûmetê danîne û heq nîne dewayê qeyd biketin ku eslen berjewendî li vî dewayê danîne. Pa berjewendî çi de ye? Spêdê di berê xwe bidê ye ev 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 mehkeme bi dax ve mehkeme mehakimê adî jî dawî dawî Pirsa min a dawî ye. Skala te li ser Serokatiya Komarê ye, Civata Nûneran e û her wisa jî layanê serîkî yê Dadgeha Federal e ku tu wesif dikey dîfte û skala te ku ew jî ne qanûnî ye ne destûrî ye. Û tu pêşbîniya çi dikey ku tu skala te li wê dadgehê ye ku ev xwe biselmîntin ku bêjtin ez ne destûrî me? Dest xoş kak Diyar. Li vêrê de min destpêkê amaje pê kir. Xisûme em li qanûnê dibêjin yanî hevrikî dawa skala li ser serokatiya parlemana Iraqê ye sere raykarê wî û her wiha li ser serokatiya komara Iraqê bûçî çunke piştî parleman ev qanûne hemwar kirî riyasa cumhurî pesend kir. Çunkî li dîv distûrê Iraqê serokomar hemî distûr e. Nedibû li tedîlê jimare 25 21 pesend bike. Pêdivî bû eger hamî distûr be vegerandba bo bo Iraqê. Qesdê min ew pisyara berêzê te bila bo bîneran jî. Taneya min, skalaya min li dijî qanûnê Dadgeha Federal ye. Bila zor zor wazih bin. Ev dadgehê jî dikevte ber berpirsyarêtiyeka mêjûyî ku serwerbûna xwe eşkera biket ku bêlayen e. Pêdvîye wî qanûnê vebigerînêtin bo Parlemana Iraqê senê yaxud teşrî'ekê qanûnê biketin. Min destpêkê jî amaje pê kir. Naveroka de'wa gelek dirêj e, ez neşêm hemû xala amaje pê bikim. Dadbînî 15 heşte li nav Mehkema Federalî de hemû dufuatê qanûniyên xwe dê pêşkeş ke. Dîsa di dûbareke me ve ev mehkeme li ber berpirsyariyetiyeka mêjûyiya mazin e. Çimkî bi nêrîna min bo rêkxistina emeliya siyasî, rêzgirtin ji destûrê, demokrasî li Iraqê ev mehkemeye pêdivî beşek bit ji çareserkirdina kêşan taybet nêvbera Herêma Kurdistanê û Iraqê. Bes nêrîna min yê boye beşek ji çêkirdina kêşan. Ji dirûstkirina kêşan, ji ber hindê wekî min amaje pê kir, eger rêz ji destûrê Iraqê bête dana li dîf mada 5 ji destûrê Iraqê dibêje şe'b masdar cemî sulûtat e. Ev mehkeme jî naçê bit yanî li gel rêz de heyetek çend neh qudatit berêz bên, bên mesîrê gelekî yaxud du kiyanên hikûmeta federalî û herêma Kurdistanê dibin pêdiviyê di bin reqaba gel de bitin wekî destûrê amaje pê kir. Belê berêz Azad Doskî parêzer û çavdêrê siyasî ji stûdya me ya Silêmaniyê. Destxweş û zor spas bo amadebûna te digel me.